Em dest bi xeleka xwe yan bi beşê xwe yê hevpevînî ji bernameya Gulava Sibehê bikin. Hemî kesên ku guhdarî me dikin, kesê ku temaşeyî me dikin, careke din rêz û silav bo we tevdan. Me wekî destpêka bernameya xwe jî da diyarkirin behsa destpêşxeriya keziyên kesk em ê bikin ku di sala 2020 de grûpek ji çalakvanan destpêşxeriya keziyên kesk dane destpêkirin. Di vê destpêşxeriyê de jî ji xwe dar li herêmê têne çandin. Bo agahiyên zêdetir û bê ka ev destpêşxerî gihîştiye kîjan qonaxê li stûdyoya me ya Bîwêr FM wê Zîwer Şêxo berdevkê destpêşxeriya Keziyên Kesk li gel me be. Bi xêr hatî roj baş. Roj baş serçavan. Gelek spas. Destpêkê birêz Zîwer em wekî grûpa Keziyên Kesk hûn bi guhdarên me re hûn xwe bidin diyarkirin, naskirin. Rast spas dikim ji bo vê derfetê. Yanî destpêşxeriya Keziyên Kesk însiyatîfek e. Em bêjin xwebexşî, ekolojî a civaka sivîl me dest pê kir mijdara 2020 de. Bi armanca geşedana ekolojî rastî em herêmê di rewşekî awarteya qeyraneke ekolojî de dibînin. Û taybet jî di aliyê kêmbûna rêjeya rûbarên kesk ev niha ji bo me yanî pirsgirêkekî mezin daye peydekirin. Ji aliyê nexweşiya de di aliyê germ bilindbûna pileya germê de sermaya zor her wisa kêmbarîn baranê evana hemî sedemên xwe bi rewşa ekolojî bi giştî ve û taybet jî meselên rûbarên kesk ve girêdaye. Ji bo înakê me got em tenê li benda saziyên rêveberiya xweser em nemênin. Gereke wekî civak jî em jî zindî bin, em jî di nava tevgerê de bin ji bo ku em dest bi dest yanî li hemû welatên pêşketî, li hemû welatên ku rewşa wan a kê ya geşedanê di hemû aliya de li pêş e. Ne tenê hikûmet kar dikin, civaka sivîl kar dike û hema hema giringiya saziyên civaka sivîl bi qasî giringiya hikûmetê ne di aliyê geşedanê de. Ji bo înakê em gihane wê bawerî ku gereke destpêşxeriyek hebe, gereke berpirsyariyekî em nêz bibin. Ser vî esasî me dest pê kir mijdara 2020. Belê. Ew grûp em bibêjin rojnamevanên yan rewşenbîr yan nivîskarin heger hûn bêhtir wê Yani ev ne ne ya em bêjin tebeqeyekê yan jî ya ev destpêşxeriya civakê ye. Endezyarê çandiniyê, rojnamevan, nivîskar, sînemager, pizîşk, em bêjin ji cûre cûr welatî kesên bawerke kesên hene karkerin yanî bi bi karê xwe yê rojane kar dikin yanî ema dema valahiya wa hebe dîsa destekê didin destpêşxeriya keziyên kes. Ji bo êna min ev me got heger hikûmet tenê wê nikaribe vî karê bikin yanî grûpek rojnamevan yan jî rewşenbîr ew jî têrê nake rastî. Incex rewşa ekolojî bibe Bibe yan jî tevgera ekolojî bibe tevgereke civakî bi giştî hetanî ku em ji vê qeyrana ku heyî em rêzgar bibin û berdewam biparêzin jî. Yanî tenê îro em ser vê yekê difikirin tenê rêzgarkirin têrê nake ji xwe yanî derfet hebe em rewşa ku em ketinê de ne ji xwe de hatiye. Yanî rojhilata yanî Mezopotamya jêrîn û bi giştî Mezopotamya navbera Dicle û Ferat de ev herêm tê naskirin herêmê ku ku destpêkê mirovatî lê neştecî bûye û li vê derê dest bi em bêjin istiqrarê mayînê bûye. Ji xwe de kete vê rewşa ku heyî hevqas çolbûn hevqas ziwabûn na yani li gor hin hevalê me yên ku erdnîgarî Pisporê erdnîgariyê behsa 180 çem û best û em bêjin çemên biçûçik yên ku cokên avê yên ku ji Bakurê Kurdistanê ber bi Rojavayê Kurdistanê ve yanî ev herêm herêmekî hewqasî avî bû. Di encama siyasetên avakirina bendava de li Bakurê Kurdistanê ji aliyê dewlet netewa Tirk ve û ev jî ji destpêka ku dewleta Tirk hate avakirin ev plana yanî şerê avê xiste meriyetê de, xiste pratîkê de. Ê evana giş di çarçoveya guhertina demografîk û qirkirin û heymene yanî hat heta roja me ya îro ku êdî ev herêmê me bûne bi welatên xelkê yan jî heta bi herêmên dîtir tu bibî vê êdî bûne çol. Ev polîtîkayên hen gerek em ser xwe qebûl nekin, ji bo em tekoşînekê bidin meşandin. Ev civak wilo bi ji va siyaseta re bi tenê neyê mayîn. Em gerek guhertinên ku pêwîst em bidin peydekirin. Baş em behsa dawîtirîn karê we bikin çalakiyên we hûn gihîştine kîjan qonaxê ji destpêşxeriya keziyên kesk? Belê. Niha Projeya me projeyekê stratejîk e. Dem dirêj e. Ji destpêka wê de me zanîbû barê me giran e. Ji bo wê me pênc sal dan pêşiya xwe. Me ji sifrê de dest pê kir. Me got em ji xwe li ser asta cîhanê bi giştî krîzeke peydekirina şitla heye. Yani ana her kes haydarî wê bûye gereke dar biçêne lê ew jimara darê ku tên xwestin berhemdayîna şitla tune ye. Û em jî ji ber ku em Çend kes bûn destpêkê û heta niha jî em yanî ji aliyekî hikûmî ve yan ew lo ev mesele nehatiye pêşgirîkirin bêje ev li ser min yanî. Em me got em ji sifrê de em şitlê xwe çêbikin em nikarin dara bikirin û heger em bixwazin ji ew ji me re got em dixwazin peyde nabe yanî. Em şitlê xwe çêdikin ji sifrê de Li bajar bajar biguman berî salek û nîv teqrîben em çend kes bûn tiştekî me jî tune bû ciyekî me jî ku em lê kar bikin tune bû yekemîn cihê me lê kar kir wê çaxê meştelgehekî girêdayî em bêjin mudîriya hêreciya de ya dara ya rêvebiriya xweser bû ew ciya aborî bû rastî. Li wir me çend roja da 18000 hatin çêkirin. Wê çaxê tov û tûrê şitla ew ji cem wa bûn. Ew me li cihê xwe hiştin û em êdî me got ev tenê gavekê dest pê kir û em ji wir derketin îda me gava duyemîn li Zangeha Rojava avê. Zangeha Rojava jî ew jî di serdema buharê de bû eynî tam weke va çaxa bû. 17700 tûr wê çaxê hate dagirtin. Ji wan nêzî em dikarin bêjin belkî nêzî 15 hezara heta niha hatiye rêzgarkirin. Herêkî li gor cûrê xwe yanî hinek jê metronîvekê bilind bûn, hinek jê seh santînî bilind bûn. Her cûrekî dara yanî em bêjin bi rengekî tê bilindkirin. En mezin dibe. Niha halî hezir hevî kiliye ku ez te re diaxivim berê derbasê stûdyo bibim dîsa hin dibistanê me ji dirbêsiyê hatine. Em va ev berhemê me destpêk em hesab dikin yani em ê meştilgeha Efrîn ew me li wir hiştin me ji wa dost û hevala re yanî ma em berhemê yekemîn ê tenê keziyê kesk çêkirin ê zangeha Rojava bûn me ew bi timamî terxanî dibistana kirin. Ji xwe niha derfet hebe zê bi berferehînekî ser dibistana jî biaxivim. Wekî dîtir me li Terbespiyê nêzî 50,000 şitil di mûsima çûyî de hate çêkirin. Li Til Temirê 25,000 hatin çêkirin, ha jî hîn berdewam e, çêkirin berdewam dike. Li Hesekê 25,000 hatin çêkirin, ha jî çêkirin berdewam e, dagirtina kîsa berdewam e. Li Kobanê hemê amadekariyê me hene, yanî gerekin ha ew jî dest pê bikin rastî. Li Kobanê jî jimarekî xweş amadekarî jê re tê kirin. Wekî dî li Qamişlo meştelgehekî sereke niha li em dibêjin cem lîstikgeha Heysem Kiço. Li wir amadekariyekî baş heye. Ev rojên barana derba xist bibin êdî ew jî yani me dest pê kir wî sivê baranê em dana rawestandin. Em ê berdewam bikin. Îdî ev pêvajoya berdewamiyê wê biçe hetanê em dikarin bêjin amadekariyê Erwe jê re dibêjin yanî serdema payîzî heta bi wê çaxê wê biçin. Ji aliyê tov û mesela ana ev karê gun hatê kirin li ser em şiv eqlam yanî eql jê re dibêjin ew li ser wê tê meşandin zêdetir. Yani darên guhan em jê digirin û lê zêde dikin. Mûsima werê wê ew bê wê bêhtir xwespêrê tova û ew jî me cûreyên tovayên gumanî ne dikarin we ji we re parve bikin. Ji xwe me behsa destpêşxeriya keziyên kesk kiriye ku di sala 2020 an de ev destpêşxerî hatiye destpêkirin li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê Rojavayê Kurdistanê. Em ê behsa hejmaran bikin birêz Zîwer careke din ji xwe bi xêr hatina te dikim. Roj baş bo te. Hejmara kesên ku tevlê vê destpêşxeriyê bûne destpêkê çend bûn niha bûne çiqas? Yanî ev pirseke bersiva wê cem min tune ye tenê ya destpêkê aliyê xwe destpêkê heye. Mînak em destpêka ku ev fikre hat nîqaşkirin ev em sê kes bûn. Hevalek ji Efrîn bû koçber bû li Qamişlo. Yanî ne koçber e lê yanî ji cihê xwe hatibû derxistin. Hevalek ji Serê Kaniyê bû rewşa wê jî heman rewş bû. Hevalek jin bû û yek ji Qamişlo. Ez navê her sêya nabêjim. Welhasil şevê dîtir ji Tirbespiyê hîn endeziyarek me digerê dibêje ez dixwazim tevlî vî karê bim. Yanî rojane rojane kesên ku tevlî vî karê dibin hene. Yani hejmar mezintir dibe. Rojane rojane yanî bi rengekî rojane rastî kes li me digerin tevlî dibin. Heger ez hesê bikim yanî kesên ku heta niha ket dane di nava vê projeyê de yanî jimarekî pir mezin çêbûye. Xwendekarê zanîngehê, xwendekarê dibistana, ez ji te dibêjim encûmenên xwecihî, komîn, saziyên civaka sivîl, saziyên rêveberiya xwe ser destek didin. Fe ji bo ênakê bi qasî em jî ne gelek tamana rastî bêjim. Yani dema em dibêjin destek didin bi qasî pêwîstiya ku heye. Mesela li ciyekî ew ew destek tê xwestin. Tiştek wekî milk ji ji komeleya wekî komeleyekê me muhlet girtiye. Keziyên kisk re tune ye. Tenê tiştê ku heye em vê fikrê vê projeyê em birêve dibin. Projeya civakê ye. Yani vekirî ez bêjim. Baş e gelo endezyar yan kesên pispor em bibêjin di warê ekolojîk de di nava de hene û rola wan di destpêşxeriyê de çi ye? Girîngiya wê? Ha bêguman ji destpêkê de em di wê ferqê de bûn ku ev Destpêşxerî dibe wekî kampanyekî nîştimanî û bandora xwe li heme aliyê jiyanê dike. Yanî heger aliyê tenduristî bê, heger aliyê em bêjin xweşikkirin û statîkê bê, heger li aliyê aborî, aliyê zengînkirina sifreya Rojavayê Kurdistan û Bakurê Sûriyeyê bi fêkî û her wisa bi evaya hemî bandora xwe li Hemî aliyê jiyanan mirovan dikin û ne tenê mirov li hemî jîngehê dikin. Ji bo wê me got gereke em bi rengekî wilo zanistî bi qasî ku em dikarin yanî ew îdîakî me ku wela em li gor pîvanên standar yên navneteweyî kar dikin wê mubalaxetê de hebê. Tecrîbeya me ya darçêkirinê li vî welatî kêm e yan jî di asta tinebûnê de ye. Piraniya endezyarê me yê çandiniyê dema dest pê kirin gelek ji wa ji bo wan ke ev mesele tiştên nû bûn. Yanî xwendibûn lê pratîka wa tune bû. Komîteyekî me yê zanistî heye. Ew komîte hanekê nêzî 18 kesên pispor ne tenê endezyarê çandiniyê heta endezyarê em bêjin mîtro mîkanîk tiştên yanî hin cuda heye. Me xwest ku ji heme aliyên zanistê ve em hinekî li vê projeyê agahdar bin yanî pêwîstiya wê pê çi ye. Kesên zanistê ekolojî xwendine, kesên çandinî ekolojî xwendine, kesên endezyariya çandiniyê xwendine cûr bi cûr yanî ew hinek jê Pisporê axê ne, hin pisporê avê ne, hin pisporên em bêjin çandiniya li gundan e û her wisa herêk li gor karê xwe. Ê beriyên hem dest vê yanî karê xwe yê dawî bikin civînekî me yê komîteya zanistî li dar ket. Ev komîteya zanistî jî karê wê nake çavdêrî û şêwirmendî ye. Yanî zêdetir ji yanî di pratîkê de pir zêde Milkî niha dernakevin bê ji ber dema tê xwestin em ji war bijin kirin bikin temaşekin muayenekin mêzin bêrewşa vaşit la çawa ye em dest pê dikin em çawa dest pê bikin pîvana wina heme bi me re dibine arîkar ez bi hor dikim yanî heta niha bi rengekî baş li gor derfetên heyî mesela xelk ev xaniyên plastîkî bît plastîkî çê dikin û nizanim şert û mercên pir cuda ji dara re didin peydekirin yan şitla re heta nî ku bi ser dikevin na wela li Me bi derfetên pir kêm vekirî yanî em li çolê li vekirî dişoxilin û rêjeya bi serketinê pir baş e yanî heta ana. Eger hûn nêzîkî maykê bin ji bo deng ez vê bipirsim ew du sal in ji xwe bawer im destpêkirina ji destpêkirina vê projeyê heta nî niha bi giştî li tevahî herêmê çiqas dar hatine çandin. Em bêjin çiqas şitil hatine çêkirin wê rasttir bê 170 hezar heta ana hatiye çêkirin em berdewam in ji xwe em yanî. Yanî me di mûsimekê de hinekî wekî derbeyekê me xwar ew mûsima çûyî ya havînî ew ya demdirêj bû sê meh ser hevdû meselên korona û karantîna çêbû û girtin çêbû li wir em destê me li ser hevdû ma. Ev mûsima niha ya biharê mûsimekî pir kin e û hûn dibînin di navê re jî berf û di navê re baran û ewna yanî zêde derfetê kar nîne. Dîsa em niha li benda bi xêr vê mûsimê em ê ka çiqas dest me vetê lê mûsima me ya ku em karibin jimareke mezin tê de çêbikin rastî mûsima werê ya. Me hewl daye me hinek amûrên yanî me makîneyek çêkiriye cara pêşiye em heta li ser YouTubeê giran yekî wek wê tune bû rastî dibê ku di rojê de nêzî herî kêm 10,000 û belkî zêdetir jî tûr dagirê 17 18 insan wê li ser bixebitin. Em ê zinin ku em karibin vê bixin pratîkê de em ê armanca xwe belkî hinekî zûtir em bicî bikin. Em ji we bipirsin ji xwe wekî tu jî zane em ber bi buharê ve diçin. Tiştek bala we dihê hûn ê bikin proje bin yan vekirina gulîstan, meştelgehan eger tiştekî wisa hebûn dikaribin bi me re parve bikin. Niha em di biharê de ne niza bi min herê biçekî ve roja dinya sar e. Lê ev çend roje me ragihand em ew darên gulcime nêzî 17,000 bûn me dest pê kir em dibistanên Qamişlo me belav kirin û giha hinekê gihan dêrikê hinekê ter dirbêsiyê va tên dibin. Me li dibistana bi rastî ew wekî wefadariyeke û ciwan xwendekarên ku hatin bûne arîkar tûra û dagirtin me got em vê keda wa li wa vegerênin. Fe ji bo ênan ha li dibistana dar têne çandin û li dibistana jî me dît piştî ku foto li me vegeriyan ew hinekî matmayî min ji me re dera pir kêm bû li dibistana. Ji bo wê me projeyekî taybet me serdana desteya perwerdê û fêrkirinê kir li herêma Cezîrê. Yanî ez destxweşiyê li hevserokatiya wê jî dikim ku zû bi me re bûne yanî arîkar. Me civînê xwe bi weke destpêşxeriyeke ziyên kesk bi rêvebiriya hemî dibistana re li Hesekê, li Qamişlo, li Amûdê, Dirbêsî heta niha me li dar xistina li Hesekê jî bi armanca her dibistaneke ku av lê tê peydekirin û dîwarê wê yê derve heye parastiye em di hundir wê dibistanê bi xwe de jimarekî pir çûçke yanî 2000 şitil em çêbikin. Ew 2000 şitil wê ji pêl çavê wa zaroka vê çêbê ji xwe her dibistanekî jî heft heşt deh mamosta belkî hinek jê zêdetir jî mamoste tê de hene. Xwendekarî jî hene. Pevre bibin arîkar wa şitle. Ew zarok bibînin bê çawa ew şitil çêdibin yanî ew çanda şitil çêkirin dar çêkirin wê çêbibê. Me got ji 3000 û 2300 dibistanî heger li 500 dibistanî ev proje li pêş bikeve ew şert û merc bêne peyda kirin. Yanî sala werê weke vî çaxî desteya perwerde yan jî dibistanên me wê xwedî 1 milyon şitil bin. 1 milyon şitil bere ji wanakê 800 hezar rizgar bibe. Tu bike hinekê hinek xisar çêdibe yanî hinek bin dikevin hinek. Belê belê. Evê rengek ji em bêjin têva zatî yani têra xwe wê dibistan ji berhemê xwe çêbikin û tiştekî besît e yanî wekî wensekê ya sê roja pê re mijûl bibin hew qasa. Hinekî ez di vê derbarê de dixwazim xalekê bêjim. Miletê me hinekî bêhtir ewa xwe yanî hêvî xwe tavêje ser xelkê. Yani hin kes li bendê ne got her tişt hazir werê ber destê wan nake. Û ev fikrekî şaş e. Ev têgihiştinekî şaş e rastî. Em herêkî karibin tiştê xwe herêkî ji me cihê xwe, saziya xwe, devera golê dimênê xweşik bike, xweş bike bi rengekê ji renga. Çi di çi warê de bê ne tenê meseleyên dara û daristan e. Em çûn me bi hin mamosteya re nîqaş dikir rastî xwedî hişmendiyekî pir ecêb bûn. Bi qasî ku kesên ku pir bi germayî nêz dibûn te dît yek derdiket digot mamosta ma em mamoste ne em ê çi herin şitla çê bikin em ne karê me ye. Yanî ew ew hişmendî ne hişmendiya civakeke azad e ne hişmendiya kesên ku dixwazin civakekê ava bikin. Rastî em gereke di hemû wara de karibin xwe têrker bin yanî em karibin rewşa xwe baş bikin. Yan jî em ê timî çavê me li destê xelkê bê. Projeya dibistana we dest pê kiriye kar tê de hatiye kirin dar dest pê bûne têne çandin. Belê belê. Heta nînha hejmar heye li ber destê we gero. Yani em li benda jimar ji ber her roj hin dibistan tên dibin. Li hin dibistana rojên destpêkê de navê wa ew jî me belav kirin ser malpera xwe ya Facebookê. Hin dibistana. 25 dar bir in, hineka 150 dar bir. Li gor her dibistanekî û em bêjin erda ku li cemê dihate peydekirin karîbû hin jê hinek darê wa jî hebûn. Ez dixwazim nimûneyekê li vê dirê bibîr bixim medrese ke li Hesekê medrese Hemze bin Ebî Talib e. Nêzî 500 darî tê de heye. Ew darên heşt cûreyên dara fisteq, leymûn, pirteqan, tirî, tû, şemsî, ser û sinober ev ê gun hewlo têne bîra min dervey gula hewqas dar tê de hene. Te me pirsî me got kî ev dibistan hewqas xweş kirê li Hesekê cihê ku qaşo av tune ye û cihê ku got yek mamoste li vê derê hebû demek dirêj li vir maye ji dara hez dikir. Yani ez keseka dikarê ferqekî hew qasî mezin çêbike. Bawer bike heta niha di herêma Cezîrê de bi qasî min dîtiye ne li dibistanekê ne li saziyeke dîtir cihekî wilo xweş heye. Fe ji bo nake em dikarin wê ferq em dikarin wê guhertinê çê bikin. Em karin yek bêjî kesek ana li me guhdar dike te tenê bêjî dikarê ferq û cudahiyekê çê bike. Em behsa darên ku hatine çandin bêhtirî xwe yê çi ne, rengên wan cureyên wan yê çi ne? Hûn ji me re bibêjin. Niha ê destpêkê hatin çêkirin li meştelgeha Efrîn wê çaxê bêhtir ser û sinober bûn. Ê ku li meştelgeha Zangeha Rojava hatin çêkirin şemsî bû. Em bêjin sic yan jî zeyzefûn. Wekî dîtir Ev nexîl merohî tê gotin. Gladîşya bû, tirî bû, wekî dîtir hejîr bû. Yanî zêdetir hinar bûn. Ev der hatin çêkirin. Ev jî rastî heme me bi şiva çêkirin. Yanî wê çaxê paroke vî çaxî me hemleyek dest pê kir. Me ji milet re got ê ku hema darê xwe bike sixênê bere ji me re şivarekê. Û me ew şiv çandin û yanî jimarekî baş çêbû. Dîsa destxweşî li her kesê ku wê çaxê hineka jê ji Tilbirakê, hineka ji Hesekê, hineka ji Dêrikê yanî ji Amûdê ji me re şiv şiyandin. Ser bi erebî xwe teybet danîn bi xwe dihatin li me digeriyan. Wê çaxê kantona Qamişlo gelek bêmer bû alîkar aliyê rêxistinkirina va mesele de. Rastî karekî xweş derket. Yanî encama wê de Îro em dibistanê xwe bidar dikin. Pirsek li ser roşanê heye dixwazin ji te bipirsin. Merwan Omerî nivîsî سؤال حديقة قدور بك المشتل يعتبر من أقدم الحدائق بقامشلو للأسف مهملة جدا لدرجة يا ريت تعملوا زيارة لها وإذا بالإمكان إعادة التشجير والعناية بها. Ana spas ji bo pirsa wî û şopandinaya wî lê em ne şaredarî ne. Yani ber em em zelal bin. Dostaniya me û hevkarî û bi desteyên şaredariya re bi saziyên cuda cuda re heye. Lê ev nas dibêjin bera fermî serdana şaredariyê bikin, desteya şaredariya bikin û bi war bibin arîkar. Ême ji bo me em berhemdayîna şitla jimara şitlaya mezin em çê bikin û di wê de jî me û desteyê li hin lev kiriye. Îdî wa erdekî li kêleka her bajarekî ji bo kî daristanekî veqetandina. Rastî cihê destxweşiyê yanî îdî karekî bi vî rengî tê kirin. Em jî va darê ku em çê dikin em li wir biçênin. Darê ku em çê dikin li ser riya dîsa bi tensîq dîsa bi hevkariya şaredariya niha tenê çandin tenê têrê nake. Ez dixwazim vê jî bibêjim. Mesela ev birî du meha me û desteya şaredariya me xwest em riya Hesekê Qamişlo bi dar bikin. Rastî ji me re dare hebû û piran yanî darê wê çaxê hatin pêşkêşkirin jî wê ji cem desteya şaredariya ba. Em li ser avdana wan man sekinî. Herî kêm sê sarîc pêwîstî pê hebû. Wê çaxê derfetên saziyekê dîtir ji wê çaxê me re bû. Yanî hinek derfetên mezin ên sarîcên avê wa pêwîstî pê hebû. Me hinek taloq kir. Ez texmîn dikim ana di plana desteya şaredariya de jî îdî hêdî hêdî navbera bajara de riyê navbera bajara bêne bidarkirin û ev na em diayekî wilo wela ziyê kes bike şaredar ya giring bibe a giring em destekê bidin hevdû em pevre arî kar bin em li ku kî dikare çi bike em wê bidin meşandin heta ku em karibin bikin bêguman Em gelek kêfxweş in ku ji demên çûyî zêdetir yanî ji salên çûyî zêdetir desteya şaredarî û ekolojî em bêjin jîngeh ekolojî di rojeva wê de ye zêdetir li cemê disekinê dest bi daristana kir dest bi evaya. Me kêfxweş dike bi hêviya ku em karibin pevre weke civak yanî weke saziyên vê civakê em desteyên rêveberiya xweser jî saziyê vê civakê ne em karibin pevre zûtirîn dem de guhertina pêwîst em bidin peydekirin. Em pirsa kesên ku alîkariya we ya darayî pêşkêş dikin taybet vê bipirsin gelo em bibêjin saziyên rêveberiya xweser yan jî rêxistinên sivîl ne? Ha ev yek ji gelek kes weke lixuzê keziyê kesk dibînin û ma tevî got me gelek cara di weşana de jî gotiye û em ji vê meselê qet fedî nakin em bi sifir mîzanî kar dikin em xwebexşin bê beramber em kar dikin kesê bi me re jî wilo na yanî heta hin kes tên destpêkê mehekê 15 roja carna heftiyekê me re kar dikin dema dibînin rastî here tune dûr jî dikevin ew kes jî hene ha ne her kesê tê dewam dike. Lê ma ev proje me hesêb kir tenê meştelgeha Qamişlo nêzî 20 hezar dolar me xistiye heta niha. Tevlî ku hejmara dareya ku me çêkiriye pir yani hîn em dişixulin tê de. Destpêka wê nake stratejîya me ya kar bê pere bû. Em çawa em dihatin cem hemalên dikarê ji me re çi bike mesele pêwîstiya me pê hem dihatin cemê. Em çûn cem şirketa Ehmed Temer ez bi nav bibêjim. Me ji wa xwest ku bibin arîkar axê ji me re veguhêzin. Got qelabel cem me hene tirêksê me tune ne. Em çûne şirketa Zagros. Me got hûn li çolê ne ax li cem we heye wê qelabe werin axê ji me re dagirin. Me ax veguhest meştelgihê xwe bê beramber bê pere. Şirketa Kajîn a veguhestinê heman tişt. Şirketa Andok bi tirêksa bû arîkar bi me re. Şirketa Zagros hinek enî me got bû arîkar bi aliyatê giran ê hendesî. Saziya Cezîrê a petrolê. Yani ana her kes ser asta cîhanê mislên saziyên petrolê ve saziyên dij xweza têne naskirin. Lê saziya Cezîrê a petrolê saziyekî taybet a bi me re pir bû arîkar di aliyê ev tûr ji me re kirîn 20 ton tûr wê çaxê bi 27 hezar dolar hatin kirîn. Ev jî ne wilo heme ji xwe di cara pêşê em çûn û kirîn û wekî diplomasiyekî me ya civakî ez bêjim. Çûn û hatin, nîqaşkirin, îqnakirin, proje şîrovekirin. Em rastî kesên rastî şareza yê hezkerê vî welatî tên heta niha. Mesela hin kesa li hin saziya gotin em nabin arîkar û em em biçûk wekî proje biçûk jî dîtin. Gotin wê çi bikin eva emrê wan qey 5-6 mehin wê teebin wê çin li malê xwe rûnin evana êvî kerê giran in. En bi vî rengî ji me bihîst yanî li derdorê axaftin çêdibû. Ê îro ji ji sê kesa 10 meştelgeh li çend bajara em kar û xebatê dikin û û sira me ya herî mezin hevalê me hemî xwebexş dikin na ji berîkê xwe dixisirin wala. Ev ev mêna û bi kêfxweşî jî yani bi rastî dema kêmasîk jî li deverekê derdikeve rexne kirin, rexne dayîn, hesab ji xwestin ew jî heye. Lê em bi israr in yanî em bi vî rengî ji ji vê rojavayê re ji vî welatî re em jî bêjin ji te hez dikin yanî em nikarin temaşeger bin bêjin ka wê xelk ji me re çi bike ka wê em li bendê bin heta ava bibe tenê rexne bikin ji xwe me me carekî wilo sloganek hilda me got ji rexnekirinê zêdetir bi xwe kirin em em derbasî vê qonaxê bibin her kes gazina dike her kes dibêje wala ev nizanim ku der xerabe ye ev ne paqijin ev nizanim çi ne ê em çi dikin Yani heger heger em mûrot temaşegerin em beşek ji xwe ji neyniyê ji aliyê xerab yên yê vê vê rewşê ne. Heger me dest avê de kar û em bûne beşek ji vî karî û ve çaxê mirov dikare hesab jî bixwaze mafê tê hesab xwestinê jî çêdibe. Ema welat temaşeger bê dibêje ez ê ling dênim ser ling û ber xizmetguzarî tev werê ber destê min ê feqîrê desteya jî herêkî hezar 2000 xebatkarê wa heye. Ê wê çi bike yanî? Belê. Em bipirsin hûn dixwazin wek keziyên keskiyan destpêşxeriya keziyên kes bigihêjin çiqas hejmarê ji daran ku li herêmê bên çandin? Niha rêjeya stender ya cîhanî ji 10 heta 18 ji sedî ye. Rêjeya me ya ku niha em tê de ne 1.5 ji sedî li gor Ragihandina rejîmê 2008. Em di wê baweriyê de ne ew nêvî jî çû di 2013 û 14 de ew dema hinekî yanî berî avakirina rêveberiya xweser wekî qirkirinekê çêbû ji dara ware di gelek aliya de. Em dibêjin em ê kar bikin hetanî em vê rêjeyê bicî bênin. Me 4 milyon şitil daye ber çavê xwe. Heger şitlên me zêdeyê me bin ji xwe em mirov dikarê hîn derbasî herêmê dî bike weke diyarî ji bajarên dî re jî bişênê çê Sûrî bin çi Yani hin fikarê me hene belkî hîn zû e em em behsa wanakê bikin lê a giring em di berdewamiya çêkirina şitla de bi israr bin em ji me re gotê xwestin ji şitla em bidin peydekirin û bêguman roj bi roj em dibînin kesên ku vê fikrê qebûl dikin ê ku bêhtir li mesela ekolojî xwedî derdikevin yani ev ez vê jî bêjim ev na ne ji xwe dihat zanê Ev demeke ne kurt e propaganda ekolojî li herêmê me tê kirin, perwerdeya wê tê danîn di akademiya wa de. Di aliyê hişmendiyê de baweriyek û ew bingeha got li ser ava bike gav bavê jî hatiye çêkirin heta bi astekê. Em di wê de jî gerek berdewam bikin. Ji xwe yek ji Armancên keziyên kes ne tenê dar çêkirina. Wextê min got ha ji bo zaroka bi xwe çêkin û ew aliyê çandî, çanda ekolojî, çanda jîngehî em wê nedin peydekirin. Tu çiqas dar çêbike wê yek werê bi rengekî ji renga rakê bişkênê bişewitênê wê qîmetê wê nizanibê. Bes gerek em li her darekê weke rihekî binerin û em biparêzin. Yani ew giring e. Û ev na jî rê û rêbazê wê pir in. Yanî gerek e hîn zabîta me ya ekolojî çêbibe, aktîv bibe, xurt bibe. Me hin fikrên wilo bi rêveberiya xweser re jî nîqaş kirine. Em dibînin ew jî vekirî ne ji ji va pêşketinên ku heyî re. Ema ez vê bêjim civak divê di nava tevgerê de be. Em li benda saziyên rêveberiyê tenê nehêlin. We behsa çanda parastina jîngehê kir. Ez dixwazim bipirsim hûn wekî keziyên kes nafikirin ku hûn Hemleyên hişyarkirinê çêbikin ku xelkê hişyar bikin ji bo parastina jîngehê ekolojîkî? Em ne difikirin me ji bo yê gav avêtina. Ana di rojên werê de dibê ku hin pêngavê me bi saziyên cuda cuda re hebin. Ez niha hişkere nakim we saziyê ji ber em di nava dan û standinê û me li hin ser hin tişta lev kiriye jî. Yani ana yek ji tiştên ku me erêkirina desteya perwerdê girtiye tê de ne tenê em şitlalê dibistanên guncaw yên ku av û parastin lê tê peydekirin na li her dibistanekê jî em karibin herî kêm salê semînereke derbarê jîngehê de em bidin. Ev zarok pêşeroja me ne yanî ku di zaroka de ev hişmendî hate çandin wê bandorê li taxa xwe jî bikin wê bandorê li malbata xwe jî bikin û wekî dir ji hin planê me yên ku derfet hebe wê divê ku hûn jî wî ên vexwendin hûn bişopênin him ji qada rewşenbîrî re him ji qada olî re him ji qada kesên cê berpirsyariyê yanî rêvebirên vî welatî em difikirin ji bo kar û xebatnî pevre bidin meşandin. Ji xwe di hevpeyvînên berê de jî li gel we birêz Zîwer we anî ziman kîjan dara ku bê çandin wê piştre bê şopandin rewşa wê darê. Em vê ji we bipirsin wekî keziyên kes wekî destpêşxeriya keziyên kes gelo komîteyên we yê şopandinê hene mekanîzmeya karê we di vir de hûn şîrove bikin. Ez tiştekî ji te re bibêjim wilo yanî em xwe li vê dê dima min diaxivin gotin berpirsiyariyekî mezin e zanî. Di hemî saziyên vî welatî de lewazbûna rêxistbûn û rêvebirinê heye. Êce dema tu behsa saziyekî xwebexş dike ev na dibê diqet ji ber kes a. Em pir zehmetiyê dikişên heta em xwe birêxistin dikin zehmetiyekî pir mezin tê kişandin. Ji ber xwebexşên tu nikarê kesekî îlzam bike. Em bi wa didin yani em pevre nîqaş kirin em bi xwe didin naskirin û xwebexşî jî berpirsiyarî ye. Yani tu ne xwebexşî yanî bê berpirsiyarî ye. Ji ber rih li benda te ne yanî ew ew hêvî Hêviyên vî miletî ji bo rojavayekî kesk çêbûne dizanê ev berpirsyariyekî pir mezin em nikarin jê gav bi paş de bavêjin. Fe ji bo ênakê em hewldanê me yê di vê derbarê de hena yanî kesin tên dixwazin di nav de cî bigirin dibêjin belkî te dê wilo em kar dikin û li ser ragihandinê dibînin wê vê hevpeyvîna me bibînin û fotoyê me dibînin aşiqê meselê dibin. Tên dikevin nav meselê dibînin ku em zehmetî dikin ne meselekî heneka ye. A te dî sar bûn melûl bûn gav bi paş de avêtin. Ew ew ev ev reng heye. Lê sal û nîvek tecrübeya sal û nîvekê vê yekê isbat dike kesên yên ku bi israr yên ku cewherî yanî tesmîmekî cewherî li ciwanekê heye ew nayê berdewam bikin wê ne ez dixwazim bêjim ez wilo ne. Muteasibê keziyê kesk ji bo her saziyekî, ji bo her cihekî ku pêwîstiya wê bi karê xwebexşê heye, bi fedekariyê heye gerek ev rih bê peydekirin. Ew rih neyê peydekirin, ew rihê guhertinê, ew rihê ku tu bêjî erê ev welat welatê min e, ez ê ji bo wî nake tê bikoşim, ez ê ji bo wê biwestim, ez ê ji bo wê nake dema rehetiya xwe, dema hin yanî dema xwe veqetênim wê çaxê kar bi pêş dikeve. Bêguman komîteyên şopandinê yanî em her her qonaxekê tiştê ku pêwîst dibe em çê dikin. Ana jî mesela me diriya dibistana de ji dibe ku her dibistanekî projeyekî wilo heye. Komîteyekî ekolojî di dibistanê bi xwe de çê bibe. Ji em dinivîsin ana jî her dibistanekî ku me yan her cihekî ku me dar dayê de em wekî belgeyekê imze dikin û ev ketin berpirsiyariya te de û ez ê li wan xwedî derbikevim. Û em jî mê çavdêr bin. Ji 2020 ta niha bibêjin ta vê rojê hûn gihîştine hêvî û armancên xwe yê destpêkê? Zêdey ku me texmîn dikir gav hatin avêtin. Me digot wê dibe ku wê zehmetî pir meztir ji wilo bin. A rast hevkarî û hişmendiya hevkarî û destekdayînê ya ku li herêmê me heye di astekî pir bilind e. Yanî hemalên dema ku kesek dibînê di karekî dikê berhemê wê heye û rastî xwebexş e. Rastî tu pir zelal î, kêmasiyê xwe her wisa zehmetiyê li pêşiya xwe her wisa hemiya diraxê jî dibêje rewş ev e were em karekî bi hev re bikin. Xelk rehetî çêdibe dizanê rêzgirtin çêdibe şefafiyet di mijarê de heye. Yani tiştekî ku em ji kesekî veşêrin tune ye. Yani ji ber vê na tiştê ku me dixwest di qat û sêqata wê nake çêbû. Na jê zêdetir niha hin planê me hene em nema êdî hemî cûreyên dara jî zêde dikin. Cûreyên ku em zêde bikin gereke cûreyên Kwalîtiya wa pir bilind bê yanî ser asta cîhanî. Ew navê jî projeyeke li halê xwe ye ana lêkolîna wê hatiye çêkirin. Incex bikeve meriyetê de em bêjin kerem bikin kete meriyetê de wê ji aliyê new'e de ji aliyê yanî weke gotî kwalîtiyê de tiştekî pir cuda bê. Berî em gotina dawî ji we bibihîzin zehmetiyên karê we. Helbet ji xwe her karek zehmetiyê wê hene. Hûn bibêjin hûn bêhtir pêwîstî çûn in. Naz em bêhtir pêwîstiya ku keç û xortê vî welatî li projeyên bi vî rengî xwedî derbikevin û li derdora wê kom bibin, em karibin zêdetir rêxistibûna xwe xurt bikin, em zêde li bajar bajar ekîbê me hene, em hemî bi yek rihî bikevin nava tevgerê de. Ev na pêwîstiya me bi vê heye wekî dîtir Dema me dest bi projeyê kir me got 4 milyon dar wê çaxê hineke li Elî Hesbê xistibû gotibû ev behsa jimarê pir mezin dikin heta aliyê diravî de aliyê pere de me ev got me got em ê vê yekê tesbît bikin got bi pereyên pir kêm projeyên pir mezin jî dikarin çêbibin. Yani em her tiştî bi hêviya pera nehêlin. Ez dîsa ji keç û xortên me re dibêjim Em ew têrêkirina projeyê em dikarin xwe peyda bikin. Em li deriyê saziyê xwe bixin, saziyên civaka sivîl bixin, li deriyê rêveberiya xwe xwe ser bixin. Yanî em em dikarin tevgera xwe em em bixin, em dikarin peyda bikin. Em ne xwe qas kesên hejar û û ketina astekê de em nikarin darê xwe çê bikin. Tiştekî wilo tune ye. Ji bo wêna em hemû wîna avîne ser milê yek alî û a giring em karibin berdewam bikin ev pêwîst e û li dora saziyekî yan jî destpêşxeriyekî bi vî rengî em kom bibin. Gelek spas birêz Zîwer Şêxo berdevkê destpêşxeriya keziyên kesk e. Gotina we ya dawî û peyama we. Gotina me dawî ez spasiya we dikim. Bûyer FM bi rastî rolekî giring a ragihandinê heye di belavkirina hişmendiya jîngehî de. Hûn ronahiyê tavêjin ser projeyeke ziyên kesk. Xwezî ez vê daxwaz dikim ji we jî hemalên ji rêveberiya Bûyer FM jî got heftane Programekî derbarê jîngehî de hebe ji ber hişmendiya jîngehî ji bo me pir pêwîst e û dema em behsa jîngehê dikin em behsa kesên demokrat dikin em behsa kesê azad dikin em behsa kesê xweşik dikin fe ji bo wênakê ragihandin rolekî wê pir giring heye û hûn dikarin dakevin ew dibistana jî bibînin ew zarokên ku darê ku çêkiribûn dîsa li wa vegerihan. Bi bi çi rengî xwe îfade dikin, bi çi rengî dikarin behsaya vê projeyê û xewnê wan ji bo vî welatî çawa bûne, berê çawa difikirîn û ana ji bo vî welatî çi difikirin. Gelek spas ji bo we û bo amadebûna we li stûdyoya Bûyer FM me behsa projeya Keziyên Kesk ku di sala 2020 de li herêmê hatiye destpêkirin. Spas ku we guhdarî me kir, em xeleka xwe piştî vê navberê berdewam dikin.